Bi kurtî ev têgeş ne tê pêş çavêt mirovî dema ku her du alî dibêjin eger partên niha ji dervey danûstandina ne nava danûstandinan de cih negirin taybet jî nava lê vegerê de dê ya seqet be lê ew eger nav de bin dê temamtir be dê karîgeriya wê baştir be ji ber çi beşdar nabin mercên wan çi ne ji bo beşdarbûn em ê zêdetir li ser vê mijarê pirawestin taybet Birêz Zehmet Silêman endamê Mekteba Siyasî ya Parta Demokrata Pêşverûya Kurd li Sûriyê ji Qamişlû wê pawekî rasta xwe digel me de be. Berêz Ehmed ev demê ya baş eger çi ne hîn beşdarî danûstandina nabin. Demekî de her du aliyan xoşhalî derbiriye û yanî ji we daxwaz kiriye beşdar bin. Ber çi hîn beşdar nabin? Gelek spas ji bo te û ji bo Kurdistan 24 her wiha ji bo temaşevana. Yanî ji me nehatî xwestin em tev li van danûstendina bibin. Destpêka wê dê piştî mubadera Berêz Mezlûm yanî me wek partî her wiha me û Partiya Wehdê me daxuyanî derxist wilo jî me ew dît ne carek û ne di do me dixwest yanî ev mesele zû dest pê bike lê wek dîtina wê wek mubaderek digot tevgera siyasî kurdî bên cem hevdu me dît yanî tişta gibû bi rastî di nav her du aliya di wê çaxê danûstendin çêbû destpêka wê di navbêna Yanî ENKS'ê her wiha jî PYD'ê bû. Piştî xwestin berfirehtir bibe dîsa jî bi rengekî giçawa yanî ENKS'ê her wiha jî bi navê Ehzabê Yekîtiya Niştimanî Kurdî lê wê çaxê tu ewek êm bi xwe wek partî wilo jî Partiya El Wehdê tu yanî Îtarek di nav me û PYD'ê tune bû. Em ne ENKS'ê ne, her wiha jî em ne PYD'ê ne. Me xwest em pêşdarî van civata bibin bi wek xwe wek partî. Lê ewan gotin aliyê siya ji xwe tune ye. Ji bo wilo jî me pêşniyarek da Berêz Mezlûm, me wilo jî da Emrîkana me got yanî piştî gi ew pirsgirêkê ku hûn dibêjin di navbêna her du aliya de çareser bibe, baştir ew e îca gi yanî Tîmek bê avakirin ji nûnerê partiya bi hevdû re bicivin, karibin tewafiqê li ser her tiştî bikin, piştî wê jî kongirek li dar bikeve. Gotin evaya nayê qebûlkirin ji ENKS'ê. Yanî berê zehmet hîn hîn hosta qebîl nakin hîn tevlî ENKS'ê bin dûv re hîn tevlî danûstandina bin yan jî lê vegere. Hîn hîn wisa dibînin baştir e bo hîn weke aliyekê serbexwe beşdar bin. Na ême heya niha em yanî ma ne em ji ENKS'ê derketin ne hema wilo em ji xweşiya xwe jê derketin. Ya em di ENKS'ê de bûn, em em muessisê ENKS'ê bûn, rolek me mezin di avakirina ENKS'ê de hebû. Lê ENKS'ê bi rastî wexta ku em derketin ji nav ENKS'ê rêxistinî bû. Meşakilê wê gelek bûn. Me nikarîbû bi hevdûr berdewam bike lê Dîsa jî têkiliyê me bi man bi ENKS'ê re jî ew danûstendinê me wek du partiyê wek partî û îtarek bi hevdû re ti meşakilê wilo mezin di nav me tune bûn. Lê em îro derbasî yanî lêvegerê bibin di riya ENKS'ê re mane bi ENKS'ê re karek lazim dibe ew esbabê ge em ji bo wê derketin ka gelo em ê çilo karibin wan mesela çareser bikin. Lê dîtina me heta niha ENKS'ê bi xwe ew problemê ge em ji bo wê derketin Hene ji xêrî ku îro nerînên siyasî jî di nav me wana de jî dîtina me di hewceyê ku em Çi pirsgirêkin ev di nav ENKS'ê de hene? Çunke heta beriya beriya du rojan jî Mihemed Îsmaîl Piraya Kurdistan bi şerê ragihand eger di nava ENKS'ê jî de nebe mesela pêşverû dikare beşdar be. Bersiva we çi bû? Na êwan wexta hatin cem me yanî bi xwestin ku yanî di wan dîtina me û PDKS'ê de bi rastî yanî ew civat di nav me de wek civatek tiştê yanî cewekî baş jî nîqaşê hebû vekirî bû. Me tiştê xwe gotin wan jî tiştê xwe gotin lê yanî me digot belkî wê pêşniyarek ji bo xatirê tevlêbûna me hebe. Tenê hatin gotin ê me ev tişta ki ser me tê gotin û hûn yanî vîtok li ser we heye ji bo hûn tevlê nebin ne wilo ye. Tu nerîne ku lo me got ê me wexta ki me ji berî niha jî me hûn dîtin me ji wer got vîto li ser me heye û ew gotin jî ji Berêz Mezlûm gihaştî me wilo jî Emrîkana ji me re gotiye ne ji şari'ê gihaştî me lê bera ne wilo bijî gelo wexta ki we biryara xwestin ki hûn du alî bikin hûn zanin em ne di nav PYD de ne û em ne dene kesê de ne. Wê çaxê ma yanî dûrxistin reş e, sor e, şîn e. Ma ne gerek bihatana bi me re jî bigotana wek do ji me re gotin hûn partîk sereke û partîk xwedî hêz hûn. Giraniyek we di nav bêna vê van civata de û gerek hûn tev lê bibêne, wê çaxê bihatana ji me re bigotana hevalno, yanî gine du alî bi wê zehmet be, ka hûn çawa dibînin, belkî wê çaxê me karîba wek wefdê encûmenê yan wefdekî muşterek yan rêk me bidîta ji ber wê bawerî heba. Lê piştî yanî her tişt di aliyê siyasî de temam bû, avakirina lêvegerê temam bû, ana jî. Em niha behs bikîn. Mercê we çi ye? Mercê we bi zelalî çi ye ku hîn tevlî danûstandinan bin? Yanê tevlî enekesê bin taybetî jî ji bo ku beşdarî danûstandinan mercên we yên sereke çi ne? Em ême li cem me me ji hevalên yanê PDKS'ê jî got û du civatek me bi hevalê Mezlûm re jî hebû, bi Qesedê jî hebû. Her du alî jî me ji wan re vekirî got. Me got, ê me di qonaxa yekemîn de wexta ginih destpêka danûstendina me rengek îqtîrah kir we qebûl nekir. Cara diduwa we got, vayî merceî em gihaştine merceîyê, merceî jî li cem me yanî erêkirin li ser çel bi çelî heyî me got van bîsta bera bimîne azad em karibin di nav çelî de derbasî vê danûstendinê bibin. Ew jî qebûl nekirin, gotin na çel zaid deh, çel zaid deh. Wê çaxê yanî yekî ki derbasî van danûstendina bi di bin îrada vî terefî de ya di bin îrada vî terefî de û em ne yanî ew partiyê ki wilo bi rastî heqê me bê xwarin û em jî wilo di bin îrada van her du terefa de tiştekî me yî muşterek di nav wan de tune ki em di riya wan derbas bin. Em dixwazin wek çawa ew bi îhtîram û bi xisûsiyeta xwe derbas bûn, ê me jî em bi îhtîram û xisûsiyeta Xwe wek partî derbasî nav vê civatê bin. Ji me re gotin em sêalî naxwazin, me ji Emrîkana re jî got, wilo jî me ji Qesedê re û her wiha jî me ji do ji PDKS'ê re jî got. Me got, hûn merceîkê ava dikin, qiyada Kurd e. Qiyada Kurd dualî ye. Em merceîkê ava bikin yek ferîqê, qiyadak yek qiyadeyî. Wexta em derbas bin ne em ê bin terefê siya. Bes çilo em ê derbas bin ew rê baweriya me de girîng e hûn rê bidin me. Hemû deng nav da bin. Ê bû pirsgirêk çi heke ên tevlî enekesê bin eger rayên cuda jî webin. Çunke gelek part nava enekesê bi xwe jî de hene, gelek part nava yanê partên Yeketiya Niştîmanî ya Kurdî jî de hene. Plana sêyem li ber destê we heye bo nimûne ew partên niha li dervey danûstandinan aliyekê sêyem dirûst bikin, hîn pêşverû, El Wehdê, her parteke din bin, êdî aliyê sêyem beşdar be. Tiştekî wisa heye di rêkê de? Na tiştekî wilo ew heta anha qebûl nakin. Ê me wek do me ji berêz Mezlûm re jî wilo jî em ji me ji PDKS'ê xwest. Em ji PYD'ê her sê aliyê gi îro du alî bi hev re û her wiha jî di bin riayeta berêz Mezlûm û îşrafa Emrîkana de ji her çara em dixwazin îro li alî wan e ewan derî girtiyê çawa rêkê vekin Ê me em her du partî jî û partiya me pêşverû em hazir in tev li vê prosa siyasî bibin û tev li merceiyê bin ji ber merceî di baweriya me de cê biryara Kurdê Sûriyeyî û ev merceî ji bo xatirê Kurdê Sûriye girîngiyek wê gelkî mezin heye. Tu mesleha kesekî tê tune ge em ji dervê wê nabe. Em ne bê em ê aliyê Bêtir zengîlbûnê bin dine ma dan û sendina di. Lê çima wilo tê lê nerîn bi rastî ev tiştekî seyr î yanî yek bixwaz yekîtiya kurda û bê du hêzên sereke esasî di nav tevgera siyasî kurdî jî dûr bixe. Baş e axiftineke we ya diyar dibêjin her rêkeftinek danûstandinek ewlehiya navçeyê parêze em gel dayne. Baş e eger danûstandin bi ser neketin dîsa jêk dûrbûn çêbû wî derê axiftina yanî li wî demî dê axiftina we çi be? Hûn dibêjin em berî în ji vê rêkeftinê em nav da nebûne çi destê me gel da nebûye? Ême em yanî wek me got hîn ev rêkeftin bi dawî nehatiye hîn danûstendin e. Tiştê ki tê de erê bûne jî divê taliya talî emzak li ser çêbibe. Heta niha ew tune ye. Baweriya me de em dibêjin wextekî baş jêr tê xwestin. Di vê wextê hanê de em bi hêvî ne ki dîsa jî yanî em ne bi lez em karibin yanî wilo wê gavê bavêjin ew gava ki tê xwestin em giş bi hev re belkî karibin barê miletê xwe hilgirin. Îro alîkarîk bi me ne em her kes zane ne îrada PYD û îrada ENKS'ê hatî cem hevdu. Ne xwestina her du aliyayê ki bên cem hevdu. Îro îradak Emrîkî bêtir Di li gor hatin alîkariya berêz mezlûm bikin gi karibin alîkariyê bikin ew îrade wan digîne hevdu. Ji mer baş e wexta ev îrade me digîne hevdu sibe Emrîkan karibin projak wan. Ne êm em dibêjin yanî ev rengê gi dibe Emrîkan yanî gi piştgiriyayê bigirin û wilo jî aramiya mentiqê biparêzin, wilo jî bajon ber bi çareseriyek siyasî ji bo xatirê Sûriye bi tevayî. Mane ev yekîtî heger em îro ava bikin ne ji bo xwe wek Kurd tenê, em di Sûriye de ne, di çareseriya mesela Sûrî de ne, ji bo wêna jî Nerînek, projak Emrîkî di wî alî de hebe gelek baş e. Em karibin alîkar bin ke ev proje bi ser bikeve. Ne Emrîkana jî berdewam nekir, bi kêmanî yekîtiya me ji mer dimîne. Tim em yek bin baş e, em karin bi hev re heger yanî zirar bi kêmtir e, heger bi serkeftin be jî dîsa jî ji mer baş e. Ji bo wê jî hêviya me ji van hevala ne bi vî çavê teng, ne bi çavê hizbayetî, ne perjewendiyê hizbayetî, ne çima çawa tişta li hevdû par bikin, Û hege îrada her dua be, ê me wek me ji hevalê me yî PYD em fêm dikin, her wiha ji hevalê Hîviya wan jê, hîviya wan her du aliyan jê ew hîn jî tevlî bin zanîn ka dê pêşeroj de taybet jî bi nêvbeynkarîya Amerîkayê dê mijar berevkî ve biçe. Berêz Ehmed Silêman endamê Mekteba Siyasî ya Partiya Demokrata Pêşverû a Kurd li Sûriyê bi awayekî rastexwe ji Qamişloyê gel me dabûn zor spas bû.